Li ser dawîn pêşhateyên bajarê Kobanê û Rojavayê Kurdistanê zî berxwe bidin mêvanê xwe Birêz Ûsib Birkil, çalakvanê siyasî. Silav û rêz Birêz Ûsib. Eger destpêkê de tu ji me re behsa rewşa bajarê Kobanê û Rojavayê Kurdistanê bike û dawîn pêşhateyên bajarê Kobanê. Silav û rêz ji bo we. Rewşa bajarê Kobanê hinekî wextek pê gerek e merî kanibî gişkî şîrove bikî çi ku bajarê Kobanê û zanin rewşekê re derbas dibe yek jî pkk va istifzazatê hane ku pkk li Kobanê dike û va kewadirê xwe di hundir Kobanê de hetanî ku ewamirê hane ku ji Qendîlê de derdikevin dibê hûn sûretê Ocalan û û elemê pkk hûne ranekin ew jî binpê dikin teban vayê hane ku welatê me bi rêva dibin darin Rojavayê Kurdistanê tev da bi rêva dibin darin vana gişkî mîtê tirkan in tevan di bin rêberiya Sebrî Ok da Sebrî Ok bi xwe di mentiqa emnî li Qamîşlî rûdinê hûn dibînin mesele hinekî koçberiya hane ku li Kobanê çiye dibe va tiştekî hanî bi xwe bi xwe ji komkujiyekê pir xerabtir e li serî Kobanê çiye dibe bi hezara hîro xortê Kobanê li der û bera li Rûsyayê li Yûnanistanê Li Mexrib û Cezayir û li Lîbya gişkî penaber dibine ji bo çi ye? Mesele tu nêrî yek Mezlûm Ebdê derdikeve dibêje wela em em dijmanetliğê bi Tirkiyê re naxwazin. Te yê tu dijmanetliğê bi Tirkiyê re naxwajî. Si melyon Kurdî Tirkiyê 33 melyon Kurd li Bakurî Kurdistanê heye. Çi re va Kurda şerê Tirkiyê nake çi çi îşê me heye ku em herin şerî şerî Tirkiyê bikin. Hetanî hûn va istifzazatanan ji Tirkiyê re çê bikin bîne ew lîska hane ew gayê hanî qebe ku wextê wî paçî sûr li pêşiyê radikê ew gaya hicûmê dikê. Ne sêve meselê tu dinêrî rismê abê û elemê pkk radikin wê yewmî derkevin rojane wê derkevin bibêjin Erdogan terorîst Erdogan terorîst. Ma si melyon Kurdî Tirkî li Bakurî Kurdistanê nikarin bibêjin Erdogan terorîst ku hetanî em em melyonek Kurd di Rojavayê Kurdistanê de nemane dikê Kurdistaneke azad û serbixwe li ser hesabê me çêbikine. Mezlûm Ebdê bi xwe tifl mudellel ji pkk re yek edatê wan e destê Destê Sebrî Okî yekemîn e ku Mezlûm Ebdî li li Rojavayê Kurdistanê çi dike û tehdîden li Kobanê çi dike ye. Belê. Ê kerem ke. Birêz Ûsif eger em behsa bajarê Kobanê bikin û tevgerên vê dawî de ku çêbûne çekdarên rejîma Sûriyeyê îro derbasî bajarê Kobanê bûbe. Ti zanyarî di vê derbarê te ba te hene? Ti zanyarî tekîd tune ne. Dibêjin derbas bûne lê kesekî hanî ku bi çava dî tune ye. Lê tevî ku derbas bû derbas bûbe jî tiştekî nake. We dî di Efrînê de jî derbas bûn. Di Efrînê de jî derbas bû Cêşil Wetenî derbas bû di orta Efrînê de zîviriye. Piştî 48 saetan jî Efrîn hate firotin. We va mesela gişkî dî li pêş çavan e. Hîn kesî ji bîr nekiriye. Yanî meselê rejîm berê di Sûriyê de ye. Berê di Kobanê de. Rejîm berê ji Kobanê derneketiye. Kê gotî rejîm ji Kobanê derketiye? Yanî mewqeyê rejîmê em zanin li kur û kur in heta niha. Yek nebêje ku rejîm neketî Kobanê ye. Rejîm ji berê de di Kobanê de ye. Lê va meseleyê ku rejîm hatî jî lê hema va istifzazatê hane ku vana bi tirka dikin vana bi çi dike bêne naskirin e. Bi çi têne naskirin va va istifzazatê bi tirka dikê heta niha. Teyî Mezlûm Ebdî 32 kîlometr di 2019 de îmze daniye ku em ê bikişêne dûrî hidûde. Wê enasirê PKK tune bine. Teyî va enasirê PKK jî di welatî me de hene. Em gişkî zanin ê hane ku vî welatî me yê Rojavayê Kurdistanê bi rêva dibin darin PKK ne. PKK ê Tirkan e sûfetî xwe yê girtî ne heta kes nas nake kî ne jî. Vana ez dibêjim mîtê Tirkan e ne kesekî dîn in. Belê. Û bi şinda nakşêne, bi şinda nakşêne. Yanî vî welatî bi rêva dibin darin û istizazê diçê dikine yew mile derdixînine pêşandana li dijî Tirka. Teyî bira herin wê hanê Ocalan li Tirkiyê bira herin derxînin. Lê va meselê rejîma Sûriyê ku ketî Kobanê va tiştekî ney nû ye. Yanî berê tê de heye. Baş e, eger çima re behsa rewşa welatiyên bajarê Kobanê li gorî danûstandina te bi xelkên bajarê Kobanê re bike, ta çiqasî tirs di nava xelkê de dirust bûye û niha daxwazên xelkê çi ne û çi dibêjin li ser van êrîşan û van lêdwan û tevgerên dawiyê? Daxwaziyê xelkê, xelk dibîne xelk di metirsiyeke pir re mezin de ye. Taban hetanî hetanî vaya tiştekî bi zanebûn bi zanebûn vî tiştî dikine PKK bi zanebûn vî tiştî dike hetanî bi destî Mezlûm Ebdî yanî birayî Mezlûm Ebdî bixwe birayî Mezlûm Ebdî bixwe wî hanê derdikeve Rûsya ye derdikeve Rûsya ye pismamî xwe derdikeve Rûsya ye teyî vaya cihê metirsiyake milet dinêre ku wextê yekî qaydekî eskerî birayî xwe derdikeve Rûsya ye û pismamê xwe derdike, apê xwe derdikeve Rûsyayê, di Rûsya re dike derkevine Alman e û bi şehriyên bi melayîna dolar derxistine derve ye, hîro jî di vê metirsiyê de bi xwe derdikevine. Dike çi metirsî milet çi bine? Milet metirsiyake pir mezin de ye. Milet vê vê zivistanê serme û seqemê de hetanî mazot û benzîn û tiştekî nabîne ku makîneyê xwe seyareyê xwe siwar bin baş bûn, lê nizane dike devî xwe bidine kê derkê ye. Lê milet la hewle lehum wela quwe, milet. Ti ti gotin li pêş milet tune ye ji berî ku bibêjin la hewle lahu wela quwe lene. Nikane tiştekî bibêjine. Ê vana vaya gişkî va PKK bi xwe vî karî dike ya ne kesekî dî dike yanî. Yanî çi ku wê wê fetîlê ji dest ji dest wê sebebê ji dest tirka kaş nakine. Mazal ku tirkî dibêje 32 kîlometr te îmze kiriye. Te îmzak daniye gerek tu vê îmza xwe îhtiram bikî bikişêyî yan jî berê îmze meke bibêje ez îmze nakim. Te îmze kirî de bikişê. Ê te îmze kirî tu nakişêyî. Bînê propagandaya xwe hane ku PKK 44 sal ne dike nefsê va propagandawana dike li serî li serî tirka bikê ye. Teban ew tirka jî bi hevdir re mutefeq in yanî van lu'beke lu'beke hane mutefeq li serî wan tê kirine ku hetanî Rojavayê Kurdistanê boş bikine. Yanî aşkere ye vaya tiştekî ne bi dizî ye ku dorxe mesela PKK û tirka bi hevdir re mutefeq in vî karî dikine dixwazine welêt boş bikine. Baş. Li gorî nerîna te birêz Usif Burkel, niha pêşeroj dê çi be? Li aliyekî Tirkiye di gefên xwe de, di êrişên xwe de berdewam e. Li aliyekî din jî aliyê PYD'ê wekû te ji te jî behs kir xwepêşandanên xwe de û dirustkirina bihaneyan de berdewam e. Pêşeroj dê çi be? Em dibê pêşerojê înşallah wê Tirkî Tirkî bi zû bi zû wê nekevêkî ye. Taban em bawer nakin ku wê Tirkî têkeve çi ku vaya ces ne bi çê dikine ku hetanî mentîqeyê boş bikin. Ne hedef jî ku Tirkî were têkeve, hedef jî berî gişkî dibê mentîqe boş bibe tarî bibe. Mesela here gundê me Kobanê bere sedî di dij ji Kobanê me Ereb tê de tune bûn. Nefsê Kobanê maleke Ereb tê de tune bû. 380 gundî Kobanê yek Ereb tê de tune bû. Îro tu here kîja gundî Kobanê binêre nîvî xwe bê Ereb e. Vaya ne hedef jî ku bira Tirka werin têkevin. Hedef jî ne vaya. Hedef jî Te'rîba mentîqeyê dixwazin milet jî bireve û ereb jî were şûnê keve û ereb dikevê kî ye? Milet derdikeve, ereb jî vedigere dikeve şûnê ye. Hîro miletê me yê Kobanê tiştê xwe yê hanî bi 3000 dolar, bi 4000 dolar wê malê xwe bi deh hezarî difiroşine dixwazine birivine. Î dixwaze birivê here Reqayê, î dixwaze birivê here nêv nîzamê. Va kara dibe ye. Dorxe bi zanebûn bi serî vî miletî dikine. Teban vê jî em bang li milet dikin, em dibê milet deşa welatê xwe mekin. Bi tehmûl bikin, wextê ku mera deşa welatekî xwe kir ew welata jî şiva pê re ne ê mera ne. Ê hanî ku mera bi welatî mera de girê didê, miletî mera yê ku di welêt de bimîne. Ti cara î hanî ku wedê xwe jî were li hundir jî wê bimire, wê li derva jî bimire ye. Vaya lîskek ji lîskê pkk ye fehm temenî dikin û rica me ji wî miletî heye ku vî welatî xwe terk nekin û deşa vî welatî nekin. Vaya lu'bake xebîs e ji pkk de bi xwe dikê ye. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min birêz Usif Birkil, çalakvanê siyasî li ser beşdarbûna te li min re li stûdyoya Ark TV û li ser zanyariyên ku te dane min.